Silav hevalno, werin vê gavê jî em bi lez û bez qala karê bikin, kar çi ye, kar çawa hesab dibe. Di fîzîkê de kar wekî pêvajoya veguhestina enerjiyê ji bo heyberê ku hêzek li ser wê tê kirin, dibe sedema tevgerê, kar tenê tê kirin dema cihê heyberê bi aliyê hêzê de diguhere. Erê, kar çawa hesab dibe, wek hûn di vir de dibînin, em hêzê bi cihê ku çûye û bi kosinûs sifirê ve hesab dikin. Di vê derê de kar jûl e fe hêze Newton wek hûn zanin, dirêjahî metre çûqaskandayî aliyê ku me kut kirî de diçe. Îkosinûs sifir jî, çima min got îkosinûs sifir, va her temê kosinûs sifir nine. Em ê jêr de xweş fehm bikin vîya, kosinûs sifir jî zatî yek e. Fe de dema ku vîya dihesibînin, hûn karê dibînin. Karê de dibe çi bibe? Yek. Dibe dema ku hûn hêzekî li heyberekê dikin, ev heybera cih bilivîne û berê ku hêza we lê dibe divê cihê biguhere. Hekeva heybera bi vîya wayî biçêse me kar nedikir, me niha kar kiriye. Ji ber ku va vir de gihayî vê derê 5 metra çûyî me kar kiriye. Êzatî me gotu çi? Me gotu kar em çawa hesab dike, em hêzê bi rêya giçû ve caran dikin. Bike caran çi dibe? Dibe pênce û bi kosinûs sifirê ve. Kosinûs sifir zatî yek e dike pênce jûl. Erê, vê hesabî çer bû me kar hesab kir. Di aliyê din de kosinûs sifir mijora ku yê biguhere, çawa diguhere? Me di vir de kut kiriye, an jî bi rastî me tiştekî wisa kut kiriye, wê baştir bûye. Tiştekî wisa me kiriye, wê bîst Newton ve me wisa kut kiriye, wê baştir bûye. Dema ku em vîya kut dikinê çi bibe? Ev ê rabe hinekî berjor here û hinek jî pêş de here. û di vê derê de sê pêle ferq heye. Sî derece ferq heye di vê derê de. Yani cihê vir û di navbera vir de sî derece ferq heye. Vê gavê ev dirêjahiya me 4 metre nine. Dirêjahiya me 4 metre nine. Dirêjahiya me dirêjahiya me çi xwe ye? Dirêjahiya me 4 metre nine. Ez bawer dikim di vê derê de me yanişî kiriye. Me xeletî kiriye, me 4 metre li vira nivîsandiye. Hema werin em wa bikin, bira va 4 metra li vira nebira li vira we. Ji ber ku rêya me girtiye virayê. Vira nine. Rêya me girtiye virayê. Vira û vira yani va cihê wa berjor dibe, ji vê derê dirêjtir e jî. Rêya me girtiye virayê. Werin em bêjin vê derê 4 metre ye. Ji ber ku niha wexta di matematîkê ez ve hesabana hesabê di vir de bikim. Û di vir de em çi zanin? Em zanin ev heybera me 30 dereceyî berjor çûye û pêş de çûye hatî gihayî vê derê. Vê derê jî 4 metre ye. Dema ku em vîya hesab dikin, 20 Newton bi 4 metra bi kosinûsa vê derê ve em ê bikin. Kosinûsa vê derê jî kosinûs 30 ye. Em vîya hesab bikin, ê çûqa derkeve? Ew ê 69 xal 28 jûl ê derkeve. Kosinûs 30 jî kosinûs 30 jî wek hûn dibînin 0,86 e. Ji ber vê yekê ev çawa dibe? Ev dibe 69,28 jûl. Vê hesabî jî me kar hesab kir û vê gavê xatirê we em ên di vîdyoyê de hêna biaxivin, ev jî hesabê kar bû.